Li roja sêşem Serokwezîrê Tirkiya Bin Elî Yildirim gihaştibû Washington ji bo civînê digel cêgirê Serokê Emerîkî Mike Pence lê Koşka Spî civîn paş xist ji ber seredana Birêz Pence ji bo Teksasê û rêzgirtinê li qurbaniyên teqekirin û komkujiya li Kenîseya Sutherland Spring. Duh pêncşembê herdu civiyan, peyvdara Wezareta Derve civîn nirxand. Cîgirê Serokî spasiya Serokwezîr kir ji bo rolê Tirkiyê di ewlehiya cîhanê de û şerê li dijî daiş. Wî sozên Amerîkaya nû kirin ji bo piştgirtina Tirkiyê li dijî pkk û komelên din yên terorîst. Cîgirê Serokî xema xwe diyar kir li hembergirtina welatî û karmendekê xwecihî yê Balyozxana Amerîkî li Tirkiyê. Her wesa girtina rojnamevana û endamên civaka sivîl û daxwaz kir zelalî hebe ji çareserkirina pirsin wan re. Xanim Nort gote Dengê Amerîka cêgirê serokî behsê çarenivîsê qeşeyê Amerîkî Andrew Bruns kirbû ku berî salekê li Tirkiye hatibû girtin bi tawane piştevanîkirina melayê Tirk Fethullah Gulen. Wê got Birêz Pence di xema mafên mirovan û azadiyên olî de ye. Berî ji Enqerê bi rê bikevitin Yildirim gotibû ew ê danûstandinan bike li ser danedesta Gulen û Reza Zîrab bazirganê Tirkiyê bi esil Îranî par li Amerîka hatibû girtin bi tawana pêşêlkirina cizayên aborî li ser Îranê. Bazı nedenlerle tutuklandı. Me divê tirsa me hember girtina welatiyên me li Amerîka nemînit. Amerîka jî nerehetiyek bi heman şêwe heye û diplomatên me danûstandinan dikin û me her du layena çareserî divêt. Li demê seredana Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û kombûnê digel Serokê Amerîkê Donald Trump, her du rêberan gotibû ew ê karî bikin ji bo nehêlana cudahiyan û qeyimkirina peywendiyên Enkerê û Washington. Lê şerezaya Peymangeha Rojhilata Navîn Genol Tul dibêje Ew dê bi zehmet be ji ber pirsa rêzgirtina Erdogan ji rolê qanûnê re. Heta eger pirsgirêk eve be û Erdogan û Trump hez bikin pirsgirêkan çareser bikin, ez bawer dikim ji ber têgihiştina Washington ji Tirkiye re gelek dê zehmet be ku Trump pêngavan bavêje bo nehêlana cudahiyan. Vê hefteyê Wezareta Derve destpêkirina vebir ya dana vîze ji hewlatiyên Tirkiye re ragihand ku nîşaneke ji bo başkirina peywendiyan piştî ragirtina vîzan ji ber girtina diplomatekî Amerîkî li Tirkiye.